بسم الله الرحمن الرحیم. دەبێ مادالیە، دەبێ پلاکێت، ئۆدل، خەلات. سەرۆکێکی گەنەڕالێکی والیەکی قایمەقامێکی دەولەتەکەی ji van dewletê layıqê demokratê komûnîstê sosyalîstê qanûnê beşerî mezinekî eskeriyê bê hinek memûrê wê bin madalya distêne. Dibê welay hilqas madalya, dewlet madalya daye we, rütbe danê da, ödül, plakêt miştê wilo danê da. Siba ew general, ew serokê wê dewletê, ew walî, ew qaymeqam li hember wê dewletê, li hember qanûna wê xetayekê bike, ew dewlet çi dike? Waqa madalyaya jê distênî, waqa rütbê godayê da, wan rütba jê distênî ji wî generalî, ji wî filanî, ji wî bêvanî jê distênî û serde jî wî yan dikuje ya dike hebs û zîndana da. Ew qet tiştê gokirî hemû tişewitê ne bilû. Deyîdî Rabbê Alemê jî di Qur'ana pîroz da gelek cara behsa şirkê dike bê le in eşrekte leyehbetanne amelûka. Eger tu şirîka çê bikî, amelê te ew ê bişewitî. Ew tiştê ku te kirin, hemû wê bişewitî. Wê bavê deherî. Te çi kirbê bila bê? Te çi qencî kirbê? Tu Müslüman jî bê, te çi qaj Allah Teala re îbadet jî kirbê. Yan te qencî kirbê alîkarî xizmet, te ji insana re kirbê, dê tu şirîka ji Allah Teala re çê bikî. Ew qa emelê te tişewitî. Tu tewbe nekî, tu nevegerî û tu bimrî, ebedulebed cihête cehennemê. Cî wî însanî cehennemê. Heqê hakimiyetê û heqê rêveberiyê û heqê qanûnçêkirinê îlahtî û rebbîtiyê ji xêrî Allah Teala dabê hinek kesa ew çi qalmê jî kirbê, rojî jî kirbê, bi milyona însana têr kirbin, xwarin û cil û bixwarin jî dabê wana. Lê îlahtî û rebbîtiya ku heqê Allah Tealayê ji xêrî Allah dabê hinek van partiyê siyasî însan ne weke xwe, ew emelê wî tev tişewitî. Heta tewbe nekê û tevlî wê şirka xwe bimrê, Allah Teala innallah la yexfiru en yüşreke bihi. Allah Teala efû nake ku şirîk jê re we neçêkirin. Lê ve yexfiru ma dûne zalike limen yeşâ. Lê ji xêrî şirkê çî dî bixwaze, ji kesê ku bixwaze re efû dike. Lewra Allah Teala bi inne şirke la zulmun azîmun. Muhakkak şirk zulma mezina. Zulma mezin ku tu şirîka ji Allah re çêkî. Yani hakkekî Allah tu ji Allah Teala bistenî tu bide hinekî insana. Ve çawa secde hakkê Allah Teala'ya tu ji xêrî Allah Teala tu ji hineka re here secdê. Tewakire şirîkê Allah Teala. Aynî wilo hakimiyet û îlahtî û rebbîtî û qanûnçêkirin û rêveberî jî heqê Allah Teala'ya. Tu bî heqî ji xêrî Allah Teala tu bidê A partiyê, B partiyê, tu bidê va partî xwe siyasî layıqê demokrat, ev emelê te dişewitê û tu zulma herî mezin tu dikî. Allah Teala jî vê zulmê efû nakî. Hal dünyayê tewbe bikî wê Allah Teala bikî. Lê tevlî wê miribê efû nîye. û yeke dinê ev spor, ev taxmê sporê, pûtê vê esrê ne. Ew jî texlîdekî sihrê vê çawa qiral û van taxût û îlah û Rebbê siqteyê berê milletê xwe bi sihirbaziyê, bi canbaziyê, bi tiştekê wilo mijûl dikirin û iqtîdara xwe û dîktatoriya xwe û taxûtîtiya xwe li ser serî însanan berdewam dikirin. Di vê esrê de ev futbol, ev spor, ev müzik, ev sanatçî şerqîcî, dengbêj û hozan û hunermend û filan bêvan. Evana jî aynî tiştî wilo ku millet têxê xew de bûne pût. Ya ser vê futbolê hevdû dikuşin. Herû îlla hinek taxmê sporê bi hev re dileyîzin wî dîpayî de tarafdarê wana pev dikevin hevdû dikuşin. Bûne pûtê we. Hele ku madalyakê bu ave bikin. Hesin keke hesineke. Welo bila zêr jî bî. Ya madalyakekê pê ve dikin. Ev vê zerkê di dine wana tu dibêqî. Yani mefteha cennetê.
شو جنتي ناس ناكن يعني بيشلون مفتاحات جنتي الجم مسلمانة بقيمتها مفتاحات جنتي شي لا إله إلا الله إن شاء الله بيبتتي لها قبولنك محمد رسول الله بيغمري هاري داوي محمد وإيمانه بحبو بيغمرها تقبلك طيب او انسان می بمری او بهزارا پلاکتی تا مدالیای تا و دلی تا حمو هاوی ابن خورده این وادا ناین دتربیدا تخلص ناك ملتي ما بفي فوتبولي وبفان موزيكا كرنا خودا وفان دولتي السيستمي لايقي ديمقراطي كومونيست سوسياليست وشوابجي تخليتكي شوابجي قمارة ملت ابكيديا بوت شورا وخول السري ددي كوشتن ابقناكي زحمزنا او يقود وي تاخميدة دليزن فايدة جيت بينن للطرف داري وان آلي قريب بشت قريواناجي وخول سروا خدنا كوشتن دولة الدنيا روجي بمليار دولار لبا تاخمي سيبوري بفوتبول فدراسيوني نانشيف نانشي براد دي جبوتشا دولتي جفرجيا وان عيشتي عسكري وجرتي ددي وان شركتي تاخمي سيبوري شو فايدة والملت دبي ديني وا تريليونا قتريليونا ديني وا هنا ديني وا سيلدكي وش بوتشا دولتي دي براد ديوانا يوم بفا برا وهي فوتبولي قالوا شو منفي عدقه إنسانا برشينا تيل دبن بيجلن بجل دبن حقي جيرانا وانينا جيرانا واتي رازاندن تختوري حقي تختوري وانينا حقي تختوري واتي رازاندن ريوانا أصفاد كدير ريوا أصفاد دبن يعني شو منفعاتها دنيوي الواد بي تم منفعاتك فا فوتبول جيا فا شرقي جيا فا سينما جيا فا تياترو جيا تم منفعاتك الدنيوي شوية آخرتينينا دنيوي جي لبا إنسان نابي وچند حكي وسر السر واتاخمان أو دخون ودبخون أو دفيلا يادنا ودا عربي لوكس دا سواردون هر تشتيدنا وها ملت دني ودچه بپرا بلت دبري دچه وي فوتبول صاحي پرا دديوا وخور سر وادي كشتن احمقيتياوي نزانياوي جهالتاوي بويد ميني وجنهيوي بويد ميني وكي اوي دي كيف اخذكن اوي جنهي وادصين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين دا خواز بين غوازيا محلي داوي ابا حمد وفصل هرجي الله رب العالمين